ev kurkê biçûk bêkes tunc e. Du saliye û bavê Orhan qedexa Cizîrê de li jêrzemînan de di gel apê wî Mehmet Tunc tevî 167 kesan hat qetilkirin. Bêkes û dayika xwe Güler di gel malbata Orhan dijîn. Güler Tunc neha hem kurê xwe ê ku çavên wî bi bavê wî neketiye mezin dike, hem jî di rêveberiya HDP Cizîrê de ye. Doza Cizîrê di 13 Mehê de li Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê hate dîtin û cara yekê Tirkiye ji bo qedexeyan û kuştinên dema qedexeyan li hember dadgehê xwe parast. Güler Tunc û hevjîna Mehmet Tunc Zeynep di gel avukatan weka şahîdên wê demê çûn Strasbourgê. Avukatan ji bo 167 kesan, dosyaya 34 kesan birin Dadgeha Mafê Mirovan. Dadgehê jî li ser navê wan dosyaya Orhan Tunc weka dosya mînak qebûl kir. Biryara dadgehê heta çend mehan ji bo doza Cizîrê eşkere dibe. Güler Tunc beriya rûniştina doza Dadgeha Mafê Mirovan ji bo dengê Amerîkayê re behsa birîndarî û kuştina Orhanê hevjînê xwe kir. Orhan di dema qedexê de mehekê li malê man taxa Nûrê Çemkûrgên li ma li gel malbatê dima û ji hevalên wî dema di bankî bêje birayê te Mehmet li taxa Cûdî birîndar dibe û em pêve biçin. Wê esnayê de Orhan diçik û ji ser cada nisê bîne û tê li aliyê parça şaraplana ran tên birîndar kirin û 5-6 saeta ew hevalên xwe dimînin ser wê cadê. Ji ber ku vekîl Faysal Sarî diz wê gavê vê de bî û telefon dida ambulansê birayê wî dibandkir got ev birayê min û hevalên xwe li birîndar bûne ser cadê. Me dixwastin wan bibên xestê. Ji wê gavê ambulans nehat nebirin, gelek xwîn diçû. Ji dema piştî 5 saetan, 2 saetî Orhan kirin nêv bataniyê de birin bînayê yani. Bîna bî wê demê li dema zêde ew dîkirin bikirin şerzemîn yani biketin şerzemînan de. Ji Orhan dema şerzemînan de me dayê ew qasehke got Orhan şerzemînan de ye. Güler dibêje di dema qedexeyan de ku Orhan birîndar dikeve, avukatê wan serî li Dadgeha Mafê Mirovan xistibûn. Ji ber ku çi korîdor jî Orhan re hevalên wî re nevekiribîn, wê gavê me başvura Ahîmê kir. Me got em navê wî hevalên wî bidê Ahîmê, em bêjin ev Orhan çend saete li ser cadê ma û belê heva nebirxeste. Ji ber ku em başvura Ahîmê bigî belkî korîdorgê vekin heta 3-4 roj dê. Ahîmê xwe kerk yani deynek kir û ji ber hemberiya dewletê wehşeta dewletê jî kir, xwe nebîstî kir û birebir heçka bîr ew jî bîrî ortaqê vê şîrîkê vê ew diye wehşetê û ji piştî wê çi qerar nedan û Orhan di şerzemînan de hat şehîd kirin. Güler û Orhan 18 salî bûne ku evîndarê hebûne û bi hevra zewicîne. Dema ku Orhan birîndar dikeve Xwedê bêkes dide û Orhan piştî ku çend hefte birîndar li wan jêrzemînan dimîne fêm dike ku çare ji rizgariya wan re nemaye, ji hevjîna xwe dixwaze ku navê kurê wî bêkes deynin. Hevserokê HDP êberê Selahattin Demirtaş ketêba xwe ya bi navê Seher çîrokek li ser bêkes jî nivîsandibû. Ev zarokê biçûk ji bavê Xwesê wî bi nav bêkes e. Lê dayika wî dibêje çavên bêkes hêza jiyanê dide wî. Min dema ku fetkir bêkes û çavên wî tejî hîvî de dikenî ji me re bî mînaka her tiştî min sûz jî da min got ez dema tu fetkî me û çavê te dikenî ez bibim bersiva wê kenî û wê şikestiya yani. Ez çi bêjim jî çi tiştêra gotinên hêviyên bêkes ji min re bêke yani mezin bibêje ez têrê nake çi bêjim jî. Ji ber ku ez pê bêkes mam sernîngê xwe. Ji ber dayîkên ku zarokên xwe li şerzemînan de canê ve feda kirin û yên digotin heval ka av li ser nûçeyên me seh dikiyan û em nebîn dengên we em şore nebîn deng em li ber wan hevalan da em çi tiştî jî bêje em gelek kevîkê masî de û em têrê jî nake. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Cizîr.